Dem baş bînerên hêja yên kenala Badînan Sat. Dilovan Hesen im dê gel we de bo pêşkêşkirina xeleka evroya bernamê Êvara Badînan. Destpêkirina salaniya xwendinê 2015-2016 li Herêma Kurdistanê dê tewerê danûstandinê bit gel berêz Abdullah Hesen rêveberê perwerda qeza Sêmêl. Mamosta tu bi xêr bî. Spas. Mamosta weko diyar ku par sal ji egerê hatina Daîş û hejmareka zora awaran ku pitirê wan jî xwendingehan da kincî bûn. Zêdebarî rewşa xiraba aborî ku qeyrana dare ye, lê bi rastî cihê destxweşiyê bû ku perwerde ew kerd bû ku gelek gelek kartêkirinê lê hatî kirin, şiyan saleka baş derbas bikin. Ev sale bû salanî we çi berhevî hatîne kirin? Spas bo vê mêvandariyê bi vê helkeftê me divêt ez sala nû 2015-2016 sercem mamosta û qotabiyet me yê dixweştivî pîroz bikim û daxwaza salaka xweş bo wan dikim û ya serkeftinê û tevaya miletê me û serkeftin li ser Daîş û pêşmergeyê me yê li birokê di şerî serkeftî bitin û ew nexwedê. Heman bo evê salê evê salana ya nû 2015-2016 berheviyet hatîne kirin nîşlayê Wezareta Perwerdê ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê me wek perwerda hemiya pêk ve karê xwe yê kirî bo destpêkirina vê sala. Rasta sala çûyî saleke ne siruştî bî, ev jimara awarê zor ku qesta devera me kir bi taybetî jê parêzgeha Duhokê û em dişên bêjin bara pitir ji qeza Sêmêlê. Yani bi rastî me çi qutabxane neman va li hemî awara tê de bîn û spas bo Xwedê û hevkariya layenê peywendîdar ku qutabxane hatine çolkirinê û qutabxaneyên me hatine paqijkirinê û dewameke serkeftî hate kirin û par sala par encam û astê xwendinê kêmtir nebî salê berî nika baştir ji wî cihê serbilindayê ye. Bo ev sala helbet dîsa wek pertûkê hatine dabeşkirinê li ser qutabxana me sibehî kombîneke li gel rêveberiyet qutabxana yê bineretî û amadeyî ji bo deynana nexşeyekê ku bo sala nû ku dest pê bikin. Her wisa dîv şîretê Wezareta Perwerdê û Rêveberiya Giştî ku 15 heyvê rê û rismê gêrana lêdana zengê ya êkê ku destpêkê li spêdeyê bo destpêkirina dewama xwendinê ku bê sala 2015-2016. Bi rastî wek karê qutabxane û lîjan yê hatîne çêkirinê ku seredana qutabxane bêne kirinê geriyana lez em girftê qutabxana em bizanin ji bo çareserkirinê hemî sala destpêka salê arêşeyê teyn. Bêşik perwerde çu cara arêşê perwerdî bi domahî nayên lîjanê hatine çêkirinê û dîsa bi ewneya Xwedê em dê zal bibin ser wan arêşa û dêne çareserkirinê. Mamosta cenabê te amaje bida ku hêj arêşe hene. Aya em çi bêjin destpêkirina salaniya xwendinê ev sale dê saleka siruştî bit wek te destpêkê amaje pêdayî ku ew arîşê tu dibêjî herêt mayîn bên çareserkirin? Ez ez bawer dikim dê siruştî bit û ez ev sala em riştirin ji salê berî nû kam. Yani ez bi xwe gel serperiştera berî ma wekê ma kombîne kir û em li wê bawerî ne ku dê ev sala dê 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 em bi riştirin û bi ewneya xwe dê çi gava mirovî riştir bit înşallah dê encam baştir ji bin. Mamosta em dê destpêkê behsê sîstemê kin ku sal bi salê sîstem tê guherîn ta radeyekê nimûne astê derçûnê kêm û zêdehî bit. Ev sala çûy ast çawa bûye eger hat û ast dîv pêtî dilê were bû yan jî dîv daxwaza we nebû. Çi çi lay sîstemî ve çi hatiye kirin ku astê zanistî baştir bibit ku gazinde tê kirin ast nizimtir ji 50 sadê. Taban ast em nabêjin xirab e bes dîf hezamenî ne bi rastî yani ast tu çend li astekê bî me divêt astekê baştir bit bi rastî ya. Taban sala çûy eva sala êkî bî prosa va ya ezmûna ku pişêwê hilbijartina bî sada sed. Şer ji qonaxa çarê binayetî bigire heta 12. Ev sala êkê bî encamet baş bîn kêmasî hebîn ekîd kêmasî jî dîsa hebîn. Em li bawerê ne ku ev kongirê perwerdê vê domaya hatê girêdanê ku hinde guherînê dî jî hatîne kirinê ku vî prosa ya ya fêrkirinê de em em digeş bînin Xalid Lawaz li serê hatîne rawestanê ku çareserî bo bête dîtinê. Bes eger tu bêje min wek sistem tu jê razî seda sed em em jê razî nîn lewmanekî ji kongera hate girêdanê û hinde guherînê dî jî em çav lê ne ku bîne guhartinê de sistem cê xwe bigirtin û serkeftiyan. Mamosta. Sîstemê îxtiyarata hilbijartina ku gelek boçûn dîv de peyda bûn, gelek car rexne jî lê hate girtin ku sîstemek ne li astê pêtivî ye. Aya piştî ku sîstem bûyî hilbijartin, astê xwendinê bilind bû yan jî nizm bû? Çimkî gelek ewên ku rexnê dikin bêjin sîstemê hilbijartina astê hizriyê qutabî dikujit. Nimûne ku perwerdeyek ji wan kerte hewl did an jî harîkar e bo avakirina kesatiya xwendkarî. Aya sîstemê hilbijartinan felen yanî astê hizrî kuştiye? Ez ez li gel hilbijartinan nînim li hemî qonaxê dixwandinê. Yanî nuka çarê bineretî eger pişkek jî hilbijartin bin pêncê, şeşê bineretî, heftê, heştê yanî bi evî şêwê henê yanî de 100% ku Hilbijartin bin ez li gel vî ewî dî henînim yanî bi rastî yanî bo çûna min eve ya wa kesî ye ekîd yanî min encamê ev sala ku xirab nebîne ev encamê evê hilbijartina û dê ewî dî jî diyar bin mesela ev ev sala ku ev qutabiyê me yê derçûyê qonaxa duwazî çûyne zankoyê dê li zankoyê dê diyar bid kija yek ev qutabiyê hatîn kija astê wan jî çawa ne ka beraber dê li gelê salê berî nû ka ka çawa ne ev sîstemê hilbijartina Yanî fi'len yanî astê zanistî û yê zanînê li dev qotabî bilind kiriye an ne. Ev e ekîd xwandinek pê divêtin. Lijneyekî ji Wezareta Perwerdê hate Perwerda Sêmêlê min ev pisyare jê kir. Min gotî ev e çend saleke hilbijartinin qonaxa nehê bineretî. Ka ev qonaxa nehê bineretî tewaw kirin û hatina qonaxa amadeyî. Ka ca fi'len Astê zanistî bilindtir bîya na ewan gotî tewan me dîvçoneka kirî û vekolîna ser vê vê şêwê hilbijartina kirî û ezmûna da me dîtî ku encam di başin xirab nînin. Mamosta li dîv tecrîba ku salekê hilbijartin hatîn encamdan di nava sîstemê xwendinê de qopya ku ku xiş êkî ji diyarda berbelav e di nava xwendkaran de. Aya ev diyarde weşiya ta radeyekê kontrol bikin dîsa jî vî sîstemî neboye egerê ku qutabî fêrî Tembeliyê bid ku nexwînî bi tenê çavê li her bijartina bid. Ekîd yanî başî û xirabî dixwe teyn. Başî û xirabî dixwe teyn. Kîj pitir e? Baş yan? Başî û xirabî dixwe teyn. Ez dibêjim yanî şêwê hilbijartina hemî qonaxê xwendinê vêt wekî yekî nebin yanî seda sed yanî vêt vêt qonax qonaxê ye ferq bitin. Îhtîmala qutabiyekî qonaxa duwazdê tu seda sed hilbijartina bû bî ferqa gel yekî mesela zankoya anî tişta macistîrê dîraseke dî çê bitin yanî ferqeyeka wî ditirê hebitin. Ekîd ev sala wek ew diyê kopya rasta kopya yanî hebî yanî îhtîmala şêwê pisyara guncayî bî ku qotabî kopyayê bikitin. Hemî dema jî eger qotabî hinde qotabî ne hemî qotabî ku hinde qotabî heye eger delîva xwe bibîntin ekîd dê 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 kopya kitin. Dîv dîvçûna we ya ev sal e. Ev diyarde berev kêmbûnê çûye ku piştî sîstemê hilbijartina hatî wicûdê? Diyar diya. Piştî ku hilbijartin ketîne nava sîstemê de qopya kêm bûye yan zêde bûye? Na wala zêdetir bûye yanî qopya ekîd. Yanî ev yekê ji xalê cihê serrawst yanî. Ekîd ekîd. Mamosta em behsê guhorînê bikin di nava sîstemê de. Gelek car di raya giştî de hem dîsa ew kesê ku rexnê li hindek biryarên Wezareta Perwerdeyê dikirin dibêjin Gelek sîstem tête guhorîn. Nimûne yanî her çend saleka sîstemê xwendinê gelek car digot sîstemê Swêdî dibit nebijî. Meselen şêwazê qebarê pertoka. Nimûne meselen êkê bineretî ku li serdemekê êkê heta sê hema bê xwendin xwe hemî mada keftiban jî da derbas bin. Piştî hingê kire ma kurdî û bîrkarî. Dîsa biryar hate guhorîn. Aya eve çend kar têkirinê li xwendkarî dikir ku qonaxa êkê binyatê avakirina qutabî ye. Wek dilovan nisbetî sistemê guhartinê taban hemî biya vê jiyanê guhartin ketê. Yanî eve vê sistem bête guhartinê ne mumkîn e. Tu yê peywendî komelatî bigirî, tu yê aborî bigirî, tu yê siyasî bigirî. Yê jiyara xelkekî hemî guhartin ser dihat. Vê sistem jî bête guhartin ya sistem em hema sistemê salê bîsta bin em li ser biçin ekî sistem guhartina sistemî yanî vê bête guhartinê sistem. Em li gel guhartina sistemî ya mesatî mala şêwekî wisa yê yê hemekî ku pewdîtirî giştgir çêdibit yanî pêngav pêngav hatiban havitinê yê baştir be em li gel vê wî diye. Ev sistema bêjin Swêdiyê ji sistem Swêdî nîne ekîd her tiştekî baş tu wextê bi xwe tînî ji cihekê tu cihekê bibînî tu dê muhawelekî bi xwe bînî wî tiştî ya. Mamosta efwan wextê tu bînî gel civakê te diguncit ew cihê ku te jê nayê nêzîkiya wî gel civakê heye? Ev ev vê vê te wê dê bit rast e. Îhtîmala tiştekî em dê bêjin. Kareka prosa ya fêrkirinê li cihekê ye eger em berawirdêk li gel cihê xwe bikin ka cih guncid an neguncid ev e ekîd vê til berçav bîne deynanê ha wek komelgeyê wan komelge yanî dewr û ber ev e ev e ewîdî heye bes ekîd ewîdî li ber berçav deynaye sistemekî sê me yê Kurdistanî ye serkeftina wî ji şêm bêjim yanî ku îhtîmala me Gelek eger heban hebîne taybetî mesela ev qeyrana nûka ve ev em tê de ev e wextê qeyraneke wisa peyda dibitin yê te aborî ê kar têkiliyê ser prosa perwerdî jî dikit ekîd çiku prosa perwerdî girêdayê bi van van Mamosta tu wek Abdullah Hesen rêveberê perwerda qeza Sêmêl tu li gel wê çendê ku qutabî xwendkarê pola êkê bi neretî destpêka ya xwendinê Hema ger bi çend mada bikeve jî derbas bibe. Tu gel vê biryarê? Na axir ez tu zanî çawa na. Ev wextê dibêjit ku qutabî li pûla êkê nekevit bê mamosta xwe zehmet bidit ku astê wî qutabî bilind bikit. Tu em ber û va jî tê diyan. Em wisa tê diyan ku mamosta xwe newestînit û vêt qutabiyê pûla êkê em dibêjin 35 pûlê ve ewa qutabiya bîsteka jî bêxit an pazdeka jî bêxitin. Ew mamostayê serkeftî nîne. Qonaxa êkê vêt ew qotabî şnî şmalê ji nav xêzanê hatî pûla êkê dewamê dikitin vêt ez jîngeheke wisa bû peyda kim qotabxane ez wisa wî dikim ku ew qotabî bixwînit mamosta vêt fi'len mamostayê qonaxê destpêkê êkê û duyê siyê vêt mamostayekê dilsozî xemxorî xwe biwestînitin bizan dê çawa reftarê li gel van qotabî hekê divêt astê wan zanistiyê bilind kitin yanî ev e lewma wextê dibêjin Bêjin keftin nîna, me ev vêt ew mamosta hemî hewla bidit ku çu astê wan nizm nemînet yanî bilind bibit. Merem jî ev e yanî wextê me dibêjin ku ketin nîne ne manayê wela ez çu nîşan nedim û ez wan qotabiya jî neêxim û û fêrî çu nebiye û ez çênab ez fêrme sefa yekê yanî Mamosta wekû diyar ku yasaya sirûştê, qanîna tebîetê ku şiyanê temî mirova wek yek nîne. Eger hat û hindek qotabî ku ku gelek lawaz bûn, mamostayê xwe pê ve mandî jî kir, Her astê wî lawaz bû. Wê rê çare çi ye? Qutabî yê yê lawaz bitin tê te tê te mamosta wekî dibêjin dersê zêdetir xwe westandir peywendiyeke mukim vê te bitin navbera mamostayî û xêzana wî biçûkî jî de ew jî lazim e xêzan jî harîkar bitin li gel mamostayî kece bo çi astê wî lawaz e. Vê te em em wî qutabî pêş bêxin. Eger qutabî pûla yekê tu wî qutabî bêxî Ew mîtir pula xwe da hevalê wî derbas bîn dê bo tesîrê dê li deronê wî biçûkî ket ha. Yanî li wê prosa perwerde bî. Lewma qonaxê destpêkê qonaxê esas in, mamostayê wan taybet in, mamostayê fi'len yanî şarezayiya hey deronê van biçûka de vê hemî hewlê tu ew bin ku ew biçûke nekevin. Mamosta mesela nimûne em bêjin di nava sîstemî de ku qutabî heye Ihtimal polek yan duye niza navê xwe binivîs. Mamostayê xwe pê ve mandî kiriye. Ev gazinde gihandiye îdarê heta gihandiye deybaba û her her ev astê lawaz e. Yanî wî demî guneha mamostayê çi ye ya perwerdê çi ye? Xwedê li mamosta xwe post tînitin ez li wê bawerê me hewla bidit yanî ev dê dê haletê gelek dikêm bina. Gelek mamosta hindek peywendî digel me ne em dê berdewamiyê bidin babetê. Belê kak Elî Kerem ke. La bira mewzû çi be? Kak Elî. Baş bira. Ser çava sax bî. Kerem ke. Belê selam aleykum bira. Aleykum esselam. Ser çava kak Elî. Gel te me kerem ke. Bira ez ez xêratina mîrza ê te dikim. Navê spas memnûn. Belê belê. Kak Elî. Bira min gotî. Belê bira. Kerem ke em guhdar in eger te pisyarek pêşniyarek hebe di xizmet de ne. Belê bira min gotî roja şemgê yanî roja şemgê ez dewam nebi baştir e. Ez bêjit roja şemgê dewam nebît baştir e. Li qutabxana? Belê belê. Tamam. Tiştek dî ma em xizmet bikin. Belê belê. Te çi dî nema kak Elî? Na na bira zor spas. Gelek spas bo beşdariya te. Zeynep gel me kerem ke. Silav çawan başî? Ser çava saxbî spas. Zeynep kerem ke. Xêr hatina mamosteyê dikem. Navê spas memnûn. Min pisyarek heye ez qutabiya xaricî bûm. Belê. Belê. Ez dê îsala dê kuliyahê me wergirtin. Belê. Vîca me'delê min 69 e. Dê sê derece bo talebê xaricî hebin. Sê derece bo bo yê xaricî. Bele. Baş e gehişt. Gelek spas ku tu beşdar bûyî Zeynep xan. Mamosta du hevala beşdarî kir Kak Elî pêşîniyar kir ku dibêjt heger şembiya li qutabxana ew jî bi bêhnvedan wekî dam û dezgehên dî. Aya tiştek wisa ye? Ji ber ku qutabxanên me pitiriya wan du dewamî ne, sê dewamî ne. Yanî şembiya ger bi te bêhnvedan dê tesîr li dewamî me bitin. Lewma yan Wezareta Perwerdeyê li ber bî ku ku şembiya her demê ku me avahiyê qutabxana hebin baş Dê ez bawer dikim ku vî sistemî cêbecê kirine bes ji ber nebîna avayê. Bes niha di projeyê de nîne? Na na nuka nîne bîro na. Mamosta Zeynep bêjt min şeşê xaricî xwend û nim sercemê wê an miedel 69 e bêjt aya û sê derecê di ku di nav qutabî dê. Temen her qutabî sala êkê sala êkê û xolê êkê sê derece her babetî dinê 27 21 derece. Eger Xolê duyê bit heft dereca dinê. Eger ji xwe eva ya derekê ekîd ew berî nûka ezmûnê dayîn bo derekê. Yanî cudayî nîne navbera qutabiyê derekî û medresê. Belê manî ew derekî ewî derekî mana wê berî nûka ezmûnê dikirîn ewî ewî dî dikirîn ewî sala sala salayekî bûyî nîne. Bo nabe. Belê. Belê mamosta te behsê xêzanê di qutabiya kir. Em behs dikin aya ev sîstemê niha yê perwerdeyê li Herêma Kurdistanê çend sîstemekê guncaye bo civakê kurdî bo nimûne bijîn bo pêkvejiyanê ku ev ro li Kurdistanê çendîn ol û ayîn pêk ve hene. Ev sîsteme li Kurdistanê guncaye li gel van pêkhatên dîn? Xwe taban ev e ev e ez programê di xwendinê de hene. Programê di me yê Herêma Kurdistanê programê di gelek pêşkeftî ne. Ew program yê bi dakokî li ser pêkvejiyanê dikin. Me jiyan li Kurdistanê ji komelgehê me li Kurdistanê Komelgehekê têgila gelek ayînin, gelek netewena cihê serbilindî ye. Yanî em ji kevin dewera ev miletê me yê jiyayî û wekî dibêjin jiyaneke pêk ve û bê arêşe wê dê. Di programê dixwandinê dakokî li wê çendê dikin. Xasten vê gavkê ew programê ayînî yê tête çêkirinê ku pêkvejiyana ya ya olî ya ayînî û û pêkvejiyana netewî ku pêk Mamosta Elî em rontir kin. Berî niha wekî dibêjin babetek hebû perwerda îslamî. Aya eve dê te guherîn ku dê bit ayîn? Dê ê te guherînê ev sala dû raspardê di Wezareta Perwerdê ku ayîn neyê te dabeşkirinê ev sala guherîn dikevine vê perwerda ayînê. Belê mamosta dê çi hindek peywendiyê dî. Sîdra kerem ke. Êvar baş. Baştir serçavê kerem ke. Xêr hatina mamosta ke. Spas nabî. Min ji pirsiyareka heye sebaret babetê ev rike rastî babetekî cihê xwe de ye. Memnûn. Kerem ke. Cihê rêzgirtina min e bo vî babetî. Pirsiyara min ji mamostayê ew e, boçî Wezareta Perwerdê ser êk binyat nayête avakirinê? Her sal qirarek tête dan bo guhartina pertokan. Belê. Yanî tu dîtina te ku sîstem gelek tête guherîn. Belê e, sîstem gelek dihête guherîn. Noke ez behs dihête kirin dibin xitabiyên pola êkê ev sala sîstemê wan dibite babetê îngilîzî. Belê. Û pa aya evê çûne pola duwê dê ser çi esas binekî, ser çi binyan dêne avakirinê, dê çawa tê gehin bi xwe. Sîdra Xan, eger tu xwendkar bî em vê pirsiyarê ji cenabê te bikin. Dîtina te guherîna sîstemî bi vî şêwazê heyî baş e di xizmeta qutabiyan de yan jî kartêkirinê lê dikir? Rêzgirtina min bo vî babetî û guhartina wan ji layê min ve sekê xwendkarek nexêr gelek kartêkirin qutabiya tête kirinê. Ez nike qutabiyek amadeyiya şeşê me dê xwedî hez kir dibîta sala duwê ez biçim bi hez dihête kirin bi pertûka babetê erebî dihête guhartin pa ev par me xwend em têgehiştin pa aya ev sala careka dî dest bikine ve. Baş e gelek spas Sîdra Xan ku tu beşdar bûyî. Kak Îmad kerem ke. Selamu aleykum. Aleykum esselam. Xêrhatina Seydayê dikin. Spas sax bî. Me pirsyarekî cenabê Seydayê heye. Belê kak Îmad kerem ke. Bes bo pola duwazdê. Belê. Dê sîstem wekî ev sala mîne bin sed û sedê îxtiyarat bidin. Belê. Bo sala bê. Temam. Her eve bo. Belê em memnûnê we ne. Gelek spas sax bî. Mamosta Sîdraxanê peywendî kir ku Dibit rexne girbit ku gelek sîstem tê de gorîn, gelek biryar tê de dan nimûnê tînit ku dîv got nayê ku polayekê bêje dê bi te îngilîzî aya mesîrê qutabîn çûn pola duê çiyan dîsa dibêj qonaxa duwazdeh amadeyî behsê wana erebiyê dikir ku dê te gorîn. Belê. Ev xwe ya sistemî û guhartinê û eva û şim bêjin baraftir heftî mala wezaret û ew çê bi bersiv li defwanya hey. Bes bi nisbetê îngilîzî bo qonaxa yekê û bo baxçê sala ku ev sala wezaretê dest pê kirî karekî baş e sedased digarkê xelkekê hezê lê heye. Bê berê xwe dînê ka kîj qutabxanê xwandina wê sefa yekê îngilîzî ya dê eyalê xwe nêrine wê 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 qutabxanê. Ev e guhorîna sîstemî nîne ve vîgarkê merem jî çi ye? Nuka eger tu bê li Kurdistanê temaşekî me lehca badîniya heye xwandin, me soraniya heye, me siryaniya heye, me erebiya heye. Yanî ev ev xwandinê tenê ev hemî qotabî îhtîmala te bi te wekî dibêjin mamostayê eger bibite êk ziman îngilîzî êk girtineka ya ya seranseriyê ye baş e yanî ev ev xasan babetê zanistiyê bît evê wekî zanist û bîrkarî tu te gotinê yanî dê li wê bawerî ne ku ewî deka tecrûbeyeka wezareta perwerdeyê ya cêbecê kirî jî û ya û encamê tu baş in û dê serkeftê lê ne tene xelkekî me li gel vê çendê ye. Nûsetî pola duwazdeh û ku careke û pisyar hilbijartin bin ev hêj wekî bêjin çû diyar nîne ku wezaret dê bo bo sala bêt ku dê ew jî dê 100% bin an dê Yani heta niha çi çi biryar nehatine. Ne ne çêwî nîne ka dê 100% bin ka dê çêwîtir bin dê gorîne ketê em li hêviya biryarê kongirê perwerdeyê bî berî nûkatî girêdanî Ez bawer dikim ku ew dek hebitin ku wekî. Belê. Helat gel me, helat kerem ke. Êvar baş canî baş î kekê Dilovan? Baştir sax bî spas kerem ke. Spasiya te çend bo vî babetê hostayê giring te ez bike ber kilîsanan jî de. Spas xweş xizmet de ne kerem ke. Û me pirsiyarek hevî sebaret babetê te wekî dibêjin qutabî pola duwazdeh Tehsîn Miedel wek dibêjin ba nimrê xwe baştir lê diket Miedelê îne eger ya na bes ba Miedelê xwe baştir lê diket. Hela te ger tu piçek dengê xwe bilind kî dan baştir guhdariyê bikin zehmet nebe. Wekî dibêjin Tehsîn Miedel bo pola duwazdeh amade ye a ku babe ya tenê wana nacih bûy bes di careka dî bixênî seve da Miedelê xwe baştir lê diket aya ev qerara her bimînît an jî dê vê biryarê rakin. Baş e gelek spas. Narîman kerem ke. Alo. Belê kerem ke. Êvar baş bira. Baştir ser çava sax bî. Bira me pisyarê ji mamostayê hebû. Kerem ke. Ez ev sala ya der çûyim pola şeşê zanistî û bar elesas gotî edem rusûb e û ew salayê dibêjin ew sê derece ji hewe nagê me vit em ji mamostayê pisyar keyn aya ew sê derece dê bo me ên yan ne? Belê. Here ve bo? Belê e. Baş e. Serçava gelek spas ku tu beşdar bûyî. Mamosta Helatê behsê qonaxa Belê. Tehsîn Muadelî kir qonaxa 12 ya der çû vê careke dî bibe ya may ya ew qanûna yani ew ya tiyadiya qutabiyê bes wî şertî ku der çû bitin ev sala û teqdîmî zankoya nekitin. Ew dişêtin baş bêtin bijin navê xwe binivîsin û bo xwe wekî din ew da xwe çêkitin û îstîmalek tijî kitin û da bo tehsîl muedel. Mamosta Narîmanê qonaxa duwazdeh behsê edeb rusûme kir ku sê nimrê. Belê ew da wizartê bijim yê li wezareta ya ew dî tirî de ya wekî dibêjin tewzîheka daye li ser vê çendê madem edem rusûba yanî derece dê bi wan wan êne hesabê. Têne jimartin. Belê biryareka Belê mamosta em dîsa bizorine ser sîstemê Kurdistanê ku em behsê cilûbergên qutabî xwendkara bikin. Gelek cara biryar têne din zeyn muwehed êk êk rengî bin. Gelek cara jî dîv zirof hatê te gorîn. Lê ev sale bawerim dîv biryarên wezaretê ku nehatiye îcbarkirin. Belê. Aya ev biryarek wisa ye? Wezaretê ev kawdanê xelkê me yê ev saleyê deynayne ber çav. Ya gotî pî şiklekê çênabit kargêriya qutabxanê zextî li qutabiya kitin li filan corê cilka. Taban li gel wê çendiya ku êk cilkî zey muhed seranserî qutabxanê vê vê tebitin. Bes eger cilkê tu yê par ji bin heme dirust e nefsî wê dibit. Ne ez berê xwe dimê ev ev sala rengekê baştir û corekê diyê baştir e û ez wan qutabiya mulzim bikim bêj bê vê tu hîn dey cilkê xwe biguharin. Wezaretê ewî deka dayî ku ev kawdanê ter berçav Mamosta eger hat û hindek hale çêbûn hindek xwendingeha ev tişte kir ku girê îcbarî pêrabûn hene pêrabûnê dest. Ekîd ekîd yanî evro Rêveberiya Giştî telefona me kir gotin qutabxanekê yê gotîna. Qotabiya herêk şewa hinde bînin, 25 hezara bînin ji ber jirka min peywendî bi rêveberê qotabxanê kir û gotî pêşkilekê ev ê he nabitin. Gotî ev e sala par e esas hindekê wî dimayîn û li ber şav têne wergirtinê ji hindekê ev haletê ku kesekê yanî wez'ê wî baş nebite wî dî nebite ne bes em wek wek perwerde wek kargêriya qotabxanê em mayê xwe di vê çenda he nakin em dê hêlin bo kes û karê di qotabiya ku ew Mamosta dîv pêzanînê min li Sêmêlê qotabxanekê Îdara qutabxanê her qutabî 50,000 jê wergirtîne. Gotiye em ê cilkayînin. Piştî hingî cilî neynane wereqeka dayê ku ku bi resmî bi navê medresê gotîne her filan dikanê cilik dê cilka dine we. Ev tişt halete hebûye? Ez pê nahesim. Ez hez dikim wan haleta bêjine ma. Ez bawer nakim îdara medresê ku me bêjtî her wê filan mehelî cilka bi wes. Yani eger hat û ev halete belge hate selmandin dê pêrabûnê qanûnî çi ne yê yasayî? Pêrabûn em dê taban dê kîş îdara medresê dê serperişta hin newêrê kecer ev tişta rast ana me sizayê tayîn me berpirsyara rêveberê qutabxaniya hê kacê çawan e em hez kirin van heta em bizanin taban eger eger xeletiyekê li cihekê hebitin û em wek perwerde pê nehesin Ez bêjim ew îda me nîne bes eger em me pê hesa xeletiya heye û me çû pê rabîn nekirin ew hingî em jêk wekî dibêjin muqesir. Mamosta merema me jî her ew e ku em ê ku du temam bikin. Pey cêvara Badînan ku ev dîdare hatiye ragihandin vîca gelek hevala gazin de rexne bo çon hebûne nimûne jî behsê îdadiya Sêmêlê amadeya Sêmêlê tê dikirin bêjin heta niha li senterê Sêmêlê êk amade ye. Aya ev e têra heye? Ez amade Sêmêlê taban me 600 û tiştek heta 700 qotay bê heye li Sêmêlê. Yani amade ke westa nîne ku tu bêjî jimara wî 6000 zêde ye. Eger tu bê berê xwe dî komelgeha xankê me 6000 qotabiya pitirê teyn. Me amadeyê teyn pitir. Îhtîmala li xêr perwerdê dîjkê teyn. Sêmêlê ji îhtiyadê tu tu qotabxanê bineretî li her cihekê hebit jimara wan pitirek amade ye. Amadeyê kêm be. Îhtîmal çunku qotabî mezin e. Ew şêt hat û çonê biket. Vê gavkê ji xelkekê me li hemî ciha îştîrakê teyn. Trombêla bi xwe digirin. Vêca îzdîhameke zor nîne bes ser wê çendê re jî me li ber çava dayne ku ev sala em cihekê bibînin. Taban wextê em medresekê vetiyên vê sê merc hebin. Avahî hebitin, qotabî hebin, mamosta hebin. Mîlak hebitin. Ev her sê tiştê tenê vêt vêt hebin. Ev el vêrê nuka me kêmasiyet mîlakê teyn. Qotabî ji ez nabînim ku qotabî jimareka zêde. Rast eger qotabxaneka 300 qotabî bin dê barê rêveberî wê mamosta siviktir bi duşêka 600 700 qotabî. Bes ser wê çendê re jî yani me li ber çava deynayê û dê hemî hewl din ku em li Sêmêlê bikine du amadeyî Mamosta du dewamî aya perwerda Sêmêlê arîşa du dewamî heye lê dî bi gotina mamostayekê ku diyar kirî li Misîrîkê du dewamî û sê dewamî hene. Aya ev halete pêk Me li sê Misîrîkê sê dewamî me nînin. Rasta qutabxaneka mesaî dewama siyê heye bes wek qutabxaneyê ku bi roj bi sê dewamî. Ya dî ji me me li sinorê perwerda Sêmêlê Me 38 qutabxaneyê teyn du dewamiya li ser xwe bi xwe. Du dewamiya li ser xwe bi xwe ew û me yê teyn ji sîh qutabxanê dî jî mêvan in. Yani ew ji avhayê wan nîne. Yani eger tu bê berê xwe dê ve şêst û tiştek qutabxana yani dewama duyê tê de girtinê. Me li Sinûnê Perwerda Sêmîlê hemiye 120 avahiyê teyn. 120 avahî me yê teyn. Evan avahiya yê komalgeha eger em bên ber xwe de deştê deştê hemî pitirya wan êk dewamîne hemî êk dewamîne. Bes senterê komalgeha komalgeha Misûrîke, Xanke, Sîmîle, Tenahiye, Şariye, Domîz ev hemî du dewamîne. Me sala çûyî me sê sê qutabxane hebînê sê dewamî. Ev sala taban em nizan kajê dibîne çend qutabxane heta nuka ku wêj çu amarê durist me pê nerabîne. Belê kak Rehman gel me kak Rehman kerem ke. Alo. Belê kak Rehman. Bila dikim beşdarê bernameyê bim. Tu beşdarî pê xweşhalî be kerem ke. Xerat na mêvanê te dikim. Navî gelek spas. Seyda min du pisyarê te. Belê. Pisyara min yekê Seyda aya ev sala dê sîstem her wekî xwe bitin bo pûla çarê û pêncê. Yani îxtiyarat bitin. Çarê û pêncê amadeyê. Belê. Belê. Û pisyara min a duwê. Belê. Ev xelkî li gavê şigarê hatiye nav me de. Belê. Demê çin medresa medrese defme domî wernagirin. Belê. Çi medresa çinê dibêjin bi xwe terbiyê wereqekê bîne heta em te wergirin. Belê. Çine terbiyê jî çi wereqa nadanê. Em hez dikin bi me çekê ron kê û gelek memnûn. Baş e. Gelek spas kak Rehman. Kak Abdullah digel me de. Kerem ke kak Abdullah. Kak Abdullah. Alo. Alo wê ber baş çawan baş in? Sax bî spas. Kerem ke. Belê xişil bername te dikem xiratina mamoste jî dikem. Memnûn im spas. Belê min li vêre sê pisyar hene. Belê. Belê. Ez xwe wek qutabiyekî pola 12 me. Baş e li vêre min pisyar bo mamosteyê heye. Bo çi xedir li qutabiyê tê kirin? Yanî nimrêt me hemî pol bûn hemî hatine 52, 56 û 58. Yanî çi xwe deqe bilke qutabî ser sala 72 min xwe dixwînî tu pêxemer bû destîna muadelekê baş tekuliyekî û sibay paşerojê xizmeta welatê xwe biketin lê bedaxewa û xedreka berçav ya heye di nava teslîhê de li wezaretê. Belê. Belê pisyara min diwêj ew ev qutabiyeke eger sê sala qutabiyek me bîtin wî her tiştek xwendina xwe an tê bîne derekî. Belê. Belê. Her eve bo. Belê. Gelek spas kak Abdullah ku tu Şakirê beşdar bûyî. Mamosta kak Rehwan pisyar kirî ku pêncê û çarê û pêncê. Sistemê hilbijartina Belê. Wekî xwe ye çû ew êdî nehatiye bo me ku kija dê çû guherîn ketê. Heta nû xwe wekî xwe ye. Dîsa amaje pê dit ku li ew awarên Şingalê hatî xelkê Şingalê domîs hene. Belê. Qutabxane nawergin bijin wereqê ji terbiyê bîn ev halete. Ev dîf rast partî Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhokê û yê Wezareta Perwerdeyê em aware hindî ji hev dir qutabxanê dê wan wergirin. Yanî awarê me bin yê ku ew qutabî bi tê yê ser qutabxanê Herêma Kurdistanê ve bin. Şingarê ye zimara bes qutabxana wî ser herêmê ve bid ew kîlê bid qutabxane dê wî wergirt. Bi cegê qutabxanê cih nema mecbûrî dibû birê xwe rêkeka dîrê yanî bêne wergirtinê. Mamosta Kak Abdullah Şakirê dibêje 12 amadeyê teslîhê de ew dibêj xedr xedr tête kirin. Boçûna te şêwazê teslîhê şêwaz. Manê ev teqrîben ev ev hilbijartina me got da berê gazin de hebîn gotî li wêrê xedre me tête kirinê li wêrê ev soran û badînê em bersivê din û ew tênagen û êk ev hilbijartina cîhaza ew dît ez bêjim ez bêjim xedre ew dî nayê te kirinê ku ew dî wana Yani bara pitir merem jî jê eve bî ku hilbijartin û ev amîrê henê wê rast vekirinê ku da ev xedre li qotabiyan ê tekirinê. Mamosta ya ji min ve demê hel encam encaman de behs hate kirin ku şaşî çêbûne teslîhê de ev halete. Min ewî dîtirî Nimûne dereca kit û cot behs hat kirin. Ew ewî dî wezaretê wekî dibêjin ewî dekê hey derecê Dewreyekî têne hesabê li gelê dewrê duyê ew telebekê bi dersekê du dersa mayî bo hesabet dikin yanî ewan ewan ew deka heyî guherînek li van dereca û îhtîmala wiha ji hebe ji ragihandina Wezareta Perwerdeyê gotî ev derecê dikit dê hebin eger jê ev ne ku êk gomanek hebe dewîdek hebe dibêjit ku şaşiyeka yê dibêjit gotî ev em em pê dihesin û ev Mamosta Erkak Abdullah pisyar kir eger qutabî li 12 amadeyî sê salan kev Dê çite derekiyan jî şêt berdamê xwe. Qutabî daymen mafê heyî qutabî sê sala dewamê bikit li qutabxanê du sala bi roj salekê ji ya bi şev. Piştî gê dê çite derekiya. Yanî her qutabiyekê li amadeyê me du sala saqit bî li pûlekê dê çite ya êvaran. Heqê heyî salekê ji li êvaran. Eger derbas bî wê salê xêr axir. Eger derbas nebî sala duyê jî li êvaran çênan bi dewamê bikitin vê dê lê biçit derekî. Mamosta her em ê behsa were kin ku cenab te amaje pê da û ew ê ji ku Şingalê hatî ji deverên ku egerê şerê DAIŞ re bî. Niha bawer im li Misîrikê qutabxanek heye bo awareyan. Tiştek wisa heye? Bo awarê tu Mîsilê heye li wêrê. Bo yên Mîsil an jî yê Îden xêrî Mîsil du du qutabxane du avahî me dayne awarê Mîsil ew serb me venînin. Ew serb perwerda Mîsil vena. Dema dîf ji raspardê rêveberiya giştî eger cihekî qutabxaneka me hebit êk dewamî eger ew derfet hebit em bidine van qutabxanê de her dîsa xelkekî aware bî çi xelkekî me ye ku daş mehrûm e bi xwandinê ew me tensîqa gel Mîsulê hey me muneseqekî deynayî gel wan na ew qutabxane me dayna du qutabxane me li Misûrîkê dayn. Mamosta derbarey avahiyên xwendingehan mamostayekî dibêje û heta gotbî îmane tu bigehîne Seyda Evdila. Gotbî di zivistanê wextê baran têt av tête pola de enî em neşên dersê bêjin. Dîsa xurfa an jî jora îdarê bêj hind bê ser û bere dîwarê tê wesa cihê me tirsêne em newêrin tê de birînin. Bêj bo çi heta noke nehatine nûjen kirin. Min dît min ew qutabxana zanîbaya. Min çû min min wê rojê got eve qutabxanê me bawer ke piştî aware derketî nuka cihê ser bilinde yanî paqijiya wan û rêk û pêkiya wan ne ez bêjim metel dîf astê pêdiviya bes yanî gelek kêmasiyê hatine çareserkirinî û nuka ji bernamekê hey vêgavkê her jimareke zora qutabxana êk û 40 wereqa 4000 dolar ku lê mezêxin. Bije ew mamostayê dibêje ka kîj qutabxaneya ka çawa neda em wekî dibêjin em ser rawestin em dê ku em çare bikin. Me qutabxaneyê teyîn vê gavkê li kempa domîs me teyîn yê kabînana çêd bitin ew îhtîmala hinde av ew dî bir vê gavkê jî şol tê de dikin û ku çareseriyekî bo ya avê bibînin. Wekî dê nezan ku kîj qutabxane eger wî mamostayê gotiba ew hatiba. Mamosta ew parê hatîn destnîşankirin ku tu me jê pêdî 4000 dolar 40 wereqe. Aya ve yanî Bo hemî medresane yan jî ew medrese gelek pêtivî pê heye. Jimareke qutabxanaya yê dest nîşan kirîn. Me pitriya qutabxana jî devera zimarin. Yê devera zimarin. Me enda qutabxana Sûnê perwerda sêmê lê jikê teyn. Taban ew ji dê êne nûjen kirinê bi rêka civata dayik û baba. Rastî dayik û baba. Nuka vê gavkê wezaret gelek tekîdê lê dikir. Ku semyanê qutabîya pişikdar bin li gel perwerdê ev çareserkirina van kêşê qutabxanê de çêdibit heta ku dîf rasparda yanî eger pareyekî ji qutabîya bête wergirtinê ji deyva bi jê wergirin û çareseriya arêşit qutabxanê bêne kirinê yanî îdara medresê mayê xwe di van ewî de nekin nabit ku pareyek ji qutabî bête wergirtinê Çilayê kargîrê qutabxanê ve an em wek wek perwerde. Yanî rolekê giringê daye semyanê di qutabiya di qutabxanê de. Belê, mamosta peywendî digel me de ne. Barîn kerem kir. Elo êvar baş. Baştir, serçava, sax bî. Çanî kak Dilovan baş î? Sax bî, selamet bî Barîn, kerem kir. Xêrat namê van te çi û me du pisyarê te yên eger çiyan da bit? Belê, kerem kir. Pisyara min ya yekê ew e, erê li torên civakî Facebook dihête balavekirin ku ev talabên ji qonaxa nehê diçine bo amadeyî dê pişka wêjeyî re bît bes dê zanistî mînit. Erê ka rastiyek bo vê çendê heye? Û pisyara min ya duê jî sebaret bênvedanan, erê çi plan bo bênvedan hatine danan di salaniya xwendinê de? Her çende sala borî dewam bi direng hate destpêkirin belê bênvedanê dirêj di nav de hebûn. Ev e ta çi rade diç astê qutabiyê xwendinê de kêm kirin. Û hema her ev e bo destxweşiyê te dikem û dubare êvar baş. Dest xweş bo te gelek spas. Kak Mehmûd kerem ke. Elo dem baş. Baştir serçava. Xêr e mamosta giyan. Sax bî selamet bî. Ez Mehmûd Şakirê digel we beşdar im. Spasiya mamosta dikim bo wan gotinên ciwan. Sax bî. Kak Mehmûd eger dengê xwe bilind kî zehme nebit em guhdariya cenabê te. Mamostayê heyî hêvî dikem ku pisyare bêne cavdan eger astê. Belê. Cevabdanê de bine spasiya seydayê dikem. Belê. Êk behsê wexta dikir ku ev ê heta sê sala dixwînin piştî nîyê li qutabxaneyê têne lêrêxistin bo derekî yan jî medresa şevê. Belê. Erê ew behsê amadeyiya tenê yanî çarê 56 yanî 12 ew di sîstemê nî yan jî heta nehê ji wana girî bin yan ne ku bine ratî. Belê. Ev e yek. Ya duyê hindek em dê xwe bijîn em li gundekî dîrîn ji qutabxana dijîn heta nehê bine ratî. Erê hindek kiç ji gundayê têne dît êxistin ji barê xwendinê. Erê gunehê wan stûyê kê ye? Eger barê darayiyê babî hindê baş nebîtin û xelkî hindê çênebîtin ya ji her yê hemiyê giringtir babê va keçane pêşmergeh bîtin nexwastine kawdanê wisa de li berikê çerî bîtin yan jî bêjin li dewama xwe bîtin erê kî wana bînî bibetin yan jî kî dê guneha wan helgirîtin. Piyana min ya serekî wêrê de ew e medreseya hey an qutabxana hey şeş polê tê ve hey, îdareyeka hey, rêveberiya wê ya kamil e, pitir ji sê mamosta yê hey, heta şeş îbtidaiya hey û dem ji jî we ya rêja qutabiya ya kêm e. Erê ew qutabiyana çi mafê wan bû çênde tê xwarin. Kewdanekî de ku qutabxanek ya hey du kîlometre nîva pitirî lê ya dûr e, li serê dîkirî jî li bakurî. 3 kîlometre aloye dûr e û barêdareyê û xelkî jî hindê baş nîne ku bişên îştîrakê bi we bigirin. Nêzîkî nêzîkî deh keça di gundekî de mafê wan tête xwarin ji qutabxanek hine bîr dixistin dema ku ji pola şeşê bineretî derbas dibin. Ez dibêjime mamostayî heta noke rêja xwendinê li afireta kêm dîtin nisba serekî gunehbariya wa genc wa keça wa genca tevî destûyê kê Demekî de ku mezin bin, dibêjine bavê xwe bav tu ev gunehe bi me çi kir? Me çend hewl jî dayne li rêveberiya perwerda Akrê, lê dibêjî bila rêja qutabiya li 15 borî bin. Me hewl dan ku deme ji bête girêdan her çi nebîtin 78 gelêk de bila nehê bi wan nehête kirin. Çimkî nêzîkî 14 qutabiyat hên pola êkê û yanî 78. Belê kak Mehmûd. Pirsyara min ya duê pirsyara sê mamostayî erê bû çi bû nimûne bêjin rêja mamosta ya kêm e an ku 19 ne qutabxane ya kêm e wane bêjî tête gotin em çend kesek derçûne li vî gundî li biwarê bêjîn matematikê hey biwarê îngilîziyê yê hey biwarê komelayetiyê hey biwarê perwerda ayînî an ku ya hey derçûyê peymangehê Heta min kev du sal e li mal rûniştiye xarê, heta neşên wan e bêjiyê jî li we qutabxana bêjin. Pişyara herê serekî bi mamostayê derçûyê peymangeha zanistên îslamî me. Ta çi radekî diger we perwerda daye ewê ku dibêjin hîn neşên perwerda da bêne wergirtin wek ku wanebêj yan jî mamosta çimkî hîn ser wezareta me ve nîne. Demekî da derçûyê Tamam kak Mehmûd. Zanistên îslamî ne derçûyê beşê perwerdê. Kak Mehmûd merema cenabê te gehiş eger te tiştek dî mabit eger ne em gelek spasiya beşdariya te ya ciwan dikin. Em spasiya we keyn eger me dirêj kir bî spasiya hevalên te kontrolî jî keyn daxwaza lêborînê li we keyn ku me dem dirêj kirî spasiya Seydayê jî keyn. Gelek spas bo peywendiya te ya cihê xwe de. Mamosta Barînê got. Wesan bihîstiye ku bi rêka torên civakî nimûne Facebookî dibêj di qonaxa nehê bineretî di tenê zanistî dêmîne wêjeyê dê te rakir tiştek wisa heye? Tiştê wisa nîne. Dîsa dibêje di hebûna bêhnvedana etla dibêj planek heye ku ku ev etla bêhne kêmkirin dîtina wê kartêkirinê li astê xwendinê dikir. Xwedê teman salnama ya xwendinê hemî sala bû me tê têş nehatiye. Kadê salê hemî me çi bênvedan hene û me çi heye têne destnîşankirinê Wezareta Perwerdê ekîd li ber çav deynetin ka ji ku program xilas bitin û Mamosta Kak Mehmûd her çend li sinorê Akirê ye lê pisyar kitin bêjit eger sê sala meselen derbas nebû dê çite bi şev yan jî derekî. Eger du sala li amadeya proş ket sala sî vê tişte ya bi şev. Sala sî heqî we heye bi şev. Eger şev nebe jî şê bi şev derekê. Mamosta dibêje bo çi amade bi tenê bo çi bi neretî nîne? Bi neretî jî wisa ye. Bi neretî jî eyn e. Eger qutabî bes şertê temenî yê li gel bi neretî jî eger du sala saqit bî sala siyê ew qutabî vê ti biçite bi şev. Eger emrî wî wî qutabî ji qonaxa şeşê pê helbet û 16 saliyê pitir bita. Şaza hindek mercî tê de hên Mamosta her kak Mehmûd pisyar kir bêjt li sinorê wê devera ku ew lê dibêjt demê ku qonaxekî bo qonaxetî derbas dikir taybet keç ji ber dûriya rêk yan jî pêçenebûna rewşa aborî nimûneyê ne ku gelek nimûne hene xêzanên şehîdan e pêçenebin îştîrakê bigirin. Ev ê kiçan medrese betal kiriye. Aya çi planek ji aliyê aborî ve heye ku perwerde Harîkarê van cora xêzana bikin. Kak Dogan em li gel wê çendê ne ev qutabxanê jimarê qutabiya kêm çend qutabxanekê dewr û ber cihekê bîne kom kirinê pitir berjewende ye. Ez ê nimûne bêjim me li deştê deşta Silêvane hemî li Batêlê kom kirin. Vê gavkê çend komelgeh li wêrê hemî têne wêrê. Têne wêrê wextekê Wezareta Perwerdê bi xwe ve girtibî dana parê hat û çûna qutabiya. Vê gavkê ew li ser ewîda xwe tên wekî dibêjin dey baba eger Wezareta Perwerdê berî du salaka wextê cenabê Doktor Ismetî Wezîrê Perwerdê hebî bernameyekî wisa ku li ver bî ev qotabxanê jimara qotabiya kêm eger li cihekê kom bikit û veguhastina wan harîkariyek bi wan bête kirinê ku li cihekê kom bin pitir berjewend e çunku mamostayê bispor in mamostayê wekî dibêjin xudan xibrane dişên pitir mifegeyîne Mamosta em behsê Dinyaya mamostayî bikin an jî jiyana wî. Nimûne em bêjin taybetmendiya mamostayî di wanegotinê de. Nimûne ev rû li pêşçav in ku li Kurdistanê nimûne hene ku mamosta dibit mamostayê mêjoyê bit Kurdiyê dibêj, tê Kurdiyê bit bîrkariyê dibêj. Ev taybetmendiya hene ku wextê nemîn di nava sîstemê perwerdê de. Ev e kartêkirinê li astê xwendinê nake? Bêşik kartêkirinê dike. Her yekê bi sporiya xwe nebêjitin kartêkirinê dike. Yê hey ji berheviyeke baş e diketin, yê hey ji mifayîdiyên li ser qonaxê dimînit û li ser ewî kesî jî dimînit heta çend xwe diwestînit. Gelek cara yê hey bi spor e jî, bi spor e jî bes xwe nawestînit. Mifayîdiyên te qotabiyê taban gelek kêm in. Yani me me rêza hey bo mamostayên me Mamostayên me dixemxor in, mamostayên me xwe diwestandîn, mamostayên me ma gelek cara dibêjim ya kê gîro bîna vî moçê henê hinde ciha ihtimala mamosta neraz bîna xwe derkir daxwaza moçeyê dikir mamostayên me yê devera Duhokê hay berokê dişerî yanî vê cihê serbilindayê ye. Mamosta wextê me gelek nemaye eger em pirsyara kurtî cewab bidin. Veguhastina mamostayan êk ji arîşên perwerdê ye. Hem dîsa arîşa mamosta jî. Weko perwerde cenabê te weko rêveberê perwerda Sêmêlê veguhastina mamostayan bi ser çi pîver e? Veguhastina mamosta taban tu ji heqê ya tu ji li devera zimar û te ji vê vê Merheba min bo berjewenda giştî ye yanî. Bi rastî arîşeke mezin e. Sêda Dilovan arîşeke mezin e veguhastina van mamosta. Wezareta Perwerdê bi nivîsarekê em ê agadar kîn ku bête ragirtinê nûka veguhastina mamosta navbeyna qeza. Heger mamosta damezrandin nebitin û girêbest nebin tu şîna hinda mamosta deynî tu neşî wan mamosta ji cihê dî bînî. Yanî daimen tête ew diyama eve çend sal e ku perwerda sêmî li hemî dema her sal bo me damezrandin dihatin an girêbest hatin. Me deynane devera dûr û me yê mamostayê tu wî cihê me dîna nêzîkî dikirin. Bêje eger ev tişte nebin Yanî dê veguhastina mamosta yeb zehmet bitin. Mamosta ji Mamosta dîf biryarên perwerdê ez barim êk ji wan pêşniyara kiriye ku divêt veguhastin dîf sîstemê xalan bin ne ku salên xizmetê. Aya biryara geş e? Ekîd ekîd bo ew dê xala heqanetir e. Me me wextekî li perwerda me wextekî li perwerda sîmîlî kirine xal. Durist e. Ez ê nimûne bêjim mamostakî xelkê Duhokê Yê li devera Sêmêlê, yê li Tenayî, ew pênc sal e. Mamostayekî xelkê Duhokê yê li Bacid Beraf berê xwe bidê. Her du, her du ew pênc sal e. Bes yekî li Tenahiyê nêzîk e û yek jî li Bacid Beraf qonaxa yanî ya ya 40 deqîqa ye, dûrtirîn xal e. Yanî mefrûz e tu li ber çavdeyînî. Evî Bacid Beraf vê çar sal e ew neqil bitin, evî Tenahî bila şeş sal e, heft sal e bimîtin. Yanî eger eger heqa Dîsa jî ew rexna tête girtin gelek cara mamosta demê dewamê de têne veguhastin. Bo çi berî dewamê bêhnvedanê de ev prose dest pê nake? Zanî manê min min got prosa veguhastinê girêdaya damezrandinê û damezrandinê ve û girêbesta ve. Eger ew gîro bî dê veguhastin jî gîro bitin. Yan gelek cara jî îhtîmal dê dewamê dest pê kitin. Mamostayeke ji moletê ziviriye ber qotabxaneyekê. Dê bîn tu qotabxaneke dî pêdivî bî. Tu neçarî tu dê mamostayekê veguhêzî bo wê wê qotabxaneyê ne destpêka salê. Em behsê kirya hatin û çûnê dikin. Ez bawer im di navxweyî de nav sentera de 3000 in xaricî 6000 in. Aya ev ev pîvere durist e ku demekê de îhtîmal ev ê ji derveyî bajara Pitir ji 200 nêzîkî 300 hezara îştîrakê didin. Ev ê daxilî her îştîrak nîne. Yani ev e cora ne edaletiyekê nabe. Ev e tarîfa wezareta ya ya vê talîmat wezareta dariyê bêje çar plena 20 e û 30 e û 40 e û 50 e ev ev e teyin li ser va ew diwan û cihê dûrê dûr jî kê teyin dê ew diwan bi 60 hezarin yani van van ew yê hatine dabeşkirinê. Bara pitir komalgeha komalgeh 50 ne senterê qezayê 30 hin yê parêzgehê 20 in. Ev e bi vî ewî dihe kirîne. Bi rastî eger tu berê xwe dê hat çûnê û vî yanî yanî kêm e boy diwan. Yani gel gel vî diko bes ev e sistemeke yê wezareta darayî ya ser astê Iraqê hemiyê ha. Ser astê Iraqê. Mamosta Cenab te amaje pê da ku bûn. Gotî hind girêbest bo min hatin û gel mîlakê min cihê min di îdarê de nebû. Behsê qeza Sêmilê dikir. Got çûme dev rêveberiya perwerda qeza Sêmilê got min gotî hindeka veguhêzin cih di îdarê de ne em birînin xwarê. Di demekê de hindek medrese ferax hay. Ev halete. Ez pê nahesim kî ji qotabxaneyê ku hatibe digotiba mamoste devera zimaran li erdekî ji van û Her girêdayî deştê bû, deşta Silêmanê. Ev e wextê girêbest hatîn. Girêbest hatin berî ezmûnê domaya bi domaya werzê êkê. Bi deh rojeke hatin. Me got bila ew girêbeste van deh rojan mîne li qutabxanê da ew jî kice çûkû eger ew mamostayê dikevin te veguhastibane berî wan te veguhastibane ewan neşiya pisyara deynin û ewin mamostayê berî wî ew em şên bijîn yê ewil li qutabxanê ewî dersê digotîn û pisyarê deynayîn û û rast vekirin yekî nû bişidin û şarezayî ney de arêşe bid. Lewmanekê me hêlan çend rojeke heta ku ezmûnê dixwe yê werzê êkê kirin piştî hingê yekser me veguhastin destpêka werzê duyê. Yanî Mamosta em amaje bi xaleka dî bidin ku niha Kurdistan bi şêwekê giştî bi ber ku welatên derdor jî toşî vê arêşê bûne koçkirin diyar da koçkirinê. Ez bawerim ji perwerdê jî girtiye. Li gor pêzanînan eger durist bin astê parêzgeha Duhokê 380 mamosta koç kirîne. Li astê ser ji wan jî 150 perwerda sêmil in. Aya ev amare durist e çend eger hat û durist bit dê çend kar tê kirinê kir? Me li Sûriyê perwerda sêmilê 55 mamostayet amadeyî koçkirîn û 96 mamostayet bineretî ser cemê wan dibine 151 mamosta. Taban ev li geliyet par û geliyet efsala evan moleta bê moçeya wergirtî. Em neşên bêjin hemiye ya koçkirî. Ev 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 te moleta bê moçeya wergirtî. Hindek ji wan yê bixwatî mala karekê dikin, hindek ji wan kaca kabdanê tu ne guncan ku dewamê bikitin, hindek ji kê çûne ji derve vêta. Ekîd mamosta çikû li dûv pê tiviya têne damezrandinê yanî dê vedê tesîrê prosa perwerdê kitin. Me gele mamosteyê tên moleta dayikînê jî ka wergirtî. Vekî pitirî 300 û tiştek mamostayê me yê afiret moleta dayikînê wergirtîn. Ev jî dê karkirinê kartêkirinê dê prosa perwerdê kin. Ev bes cihê wekî dibêjinê dilxweşiye ye. Nuka me derçûyê kolîja yê teyn gelek tên ji daxwazî ku berheviya bêjin. Rasta îhtîmala berhev bêj gel yê damezrandê pêgîriya wî çêdibit wekî yek nebitin bes neçariye û em belkî wê firaxê wan çene wan Mamosta te behsê wanebêja kir ew hevalê kirî min ji bîr kiribû ku derçûyên peymangehê perwerdê nayêne wergirtin bo çi? Yê tîj peymangeha. Hevalê amaje pê da got em çûn da bin wanebêj got got em ên derçûyê peymangehê ne. Aya hemî derçû nayên wergirtin an taybet in? Ne qonax dizanitin yanî ka çi çi peymangeha. Çi peymangeha yanî ew peymangeheka ya şêr bêjitin û qonaxa bineretî bo bo kîj qonaxê ye. Çunku yê peymangehê çi dibê te amadeyî ekîd ew ji derheq dernakeve ne ji dibê te amadeyî. Yanî çi yasa nînin ku rêgiriyê lê bikir lê dîf guncandinê û şiyan e. Ne ne xêr ew amadeyî vê derçûyê kolîjê bitin. Bes bo bineretî ne qonax zantin e. Derçûyê peymangehê bi gelece ehtimala yê 12 Amadeyî em li cihekî wisa em pêdivî binî çûyî berhevê dgotîn. Mamosta wek diyar ku ji ber qeyrana darayî rewşa ku evro Kurdistan vegirtî damezrandin nîne. Teman dem de rewşa aborî xirab e. Dîsa jî cenabê te amaje pê da ku dibe jî gelek mamosta molet wergirtibin ji ber gîrobûna mûçeyê naçar bûne şolekê dî bikin. Aya eve hemî gelêk dîsa jî Ku berelaya wergirtina moça moletan de çi berhevî we bo vê çendê kine ku ev hemî ketîn gelek ne damezrandin hebit, dîsan jî molet bêne wergirtin, rewşa aborî xirab bit. Yanî ev hemî gelek çi projek heye? Ekîd yanî hikûmeta me wezareta perwerdê nahêlit ku qutabxane mîne vala. Ev destpêkeka geriyaneka bi lez dête kirinê ji 15 heyvê serpereştiyarê dima da helwîstekê bizanin kariya qutabxana ka çawa bûye çi gava me pêdiviyeka zor pê hebidin û berhev bêja nehate pirkirinê û bê arêşa ez bawer nakim ku wezareta perwerdê me mîta rawesta yan hikûmeta me çû nekit na le dê tu çareserî vê dibête dîtinê û dê te dîtinê. Mamosta eger em dumahîk pisyar bikin Nimûne gelek deveran gefên baykotkirina dewama têne kirin. Dîsa jî gelek mamosta dê moleta werdigirin ji bo ku şolekê dî bikin jiyana pêtiviyên jiyana xwe rojane dabîn bikin. Eger hat û ev halete li Duhokê li Sêmêlê çêbûn pêşwext yanî we hizir vê çendê de kiriye? Xwedê înşallah em em wekî dibêjin mamostayê me Ew ji di van kewdana digehetin, ew ji kê zantin ku em vê yekê tûşî qeyranekê bîn, em ê tûşî şerekê bîn, şerekê yê hate sepandinê, dijminekê wekî dibêjin zidê însaniyetê ye, yê mirovanetiyê ye, pêk ve jiyanê ye. Ewlaya Xwedê mamostayê me yanî ku li asta van kewdana dideyte ber lewmanekê jê dê bite du heyv, hêj moçê xwe wernegirtî. Û em wekî dibêjin mamostayê xwe ser bilind in. Mamosta wextê me bi dumahî ket eger dumahîk peyv te hebit ku wek rêveberê perwerda qeza Simê pêşkêş bike. Ez bê ez jî geşbînim destpêkê jî min behs kir em tirij din ji ku çend ku me wekî dibêjin çeperekê heye berevanî ji me dikir divêt em ji avadaniyê bikin avadanî. Avadanî ser milê me wek perwerde geleka giring e. Em daxwazê ji mamostayê xwe dikin. Em ji kes û karê xwe tabiya dikin. Em ji xwe tabiyê xwe dikin. Em bersiva dijminê xwe bidin. Em berdewamî bidine prosa perwerdê û ti rişt bin û encamê baş û serkeftî em em bibînin. Û ew hîvya me jî ew e ku ev qeyrane ji bi domahî bên û miletê me bi tenahî bijîtin û û serferazî û serbilindî û spas. Belê, Abdullah Hesen Rêveberê Perwerda Qeza Sêmêl û defma amade bû gelek spas pê hêviyê ku me pêk ve xizmeta bînerê hêja kiribit û xizmeta.